Çaverê gihiştina termê Kamîran in. Dil û cergên kesûkarên wî mîna vî agirî dişewitin. Gencê 20 salî ku li meha 10 li sala borî peywendiyên wî digel kesûkarên wî namînin û piştî çend mehan bi nûçeya wexerbûna wî dibihîsin. Mihawile kirin cinazê wî bînin bîdayetê. Paşîngê jî heta riya mihamiya û çûn û hatina heta cinazê wî dîtin. Piştî hingê jî bi spasî ve mekteba elaqatê me partî bi riya kak Doktor Serbest û bi riya nivîsîngeha Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê heke rabû xerciyê cinazê wî ve. Îro me kariya cinazê wî bête nêv kes û karê wî ve. Kamîran demê neh salan digel malbata xwe li kempa Mamreşan ser bi qeza Şêxan ve akincî bû. Kes û karên wî dibêjin ji ber zehmetiya jiyana awarebûnê gelek ji gencên wan berê xwe didine van rêkên metirsîdar. Wî jî weke her xelkekî hewilan berê xwe bide Ewropa van rêka lê bi mixabinî ve ev bûye taliya wî. Rêveberiya Koç û Koçberan û bersivdana qeyranan egerê van pêlên koçberiya gencên aware bo çendîn sedeman zivirîne û hikûmeta Iraqê bi berpirs dana. Rastî egerê gelek in. Yek ji wan egera ew e mawê mana wan li vê derê bû neh sal tê pirîn. Yanî baweriyan bi hikûmeta Iraqê nemaye. Bi çendîn kabînan ne pêkîna her kabînek bê sozê te wan mixabinî heta vêge yek ji wan soza xwe bi cî neyne. Her wisa harîkarî di rêxewet xirxwaş jî gelek kêm bûye. Tu zanî jiyana bin xîvetekê mawê neh sala jî gelek zehmet e. Ofîsa Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê veguhestina termê vî gencî ji welatê Tirkiya bo Herêma Kurdistanê bi stûyê xwe vegirt û biryara termê wî li qubleta Çiyayê Şingalê bihête veşartin. Kamîran ji jiyana awarebûnê reviya û bo xwe li jiyaneke aram û bextewer li derveyî sînorên vî welatî digeriya. Lê piştî zêdetirî neh mehan termê wî zivirî bo heman jiyana ku jê revî û niha di nava çadirên taziya wî de qîr û hewarên kes û karên wî bi ser dikevin. Hevrist Recep, Kurdistan 24, Kempa Mamreşan.